خوزایا بدو و برهمدار عفرینێ دکوژن و دکن چۆلستان. ئەوێنە ji ئاسیمانê عفرینê ve hatine kişandin û wexta tu wan didî ber wêneyên berî 2018yan eşkere dibe ku Efrîn bi destê Tirkiyaya dagirker dibe çôlistan. Ev sûc di çarçoveya siyaseteke sîstematîk a Tirkiyaya dagirker û peyayên wê de li Efrîna Kurdan tên sepandin. Rêxistina Sûriyayên ji bo rastî û dadweriyê û komeleya lênûnê ya qurbaniyên li Efrînê li bara birînadarên Efrînê raporek belav kir. Raporê eşkere kir ku dar bi rengekî bêserûber tên jêkirin. Digihêje asta ku daristan ji kokê ve tên hilkirin. Li gor raporê qutkirin û birînadaran li 114 deverên Efrînê pêk hatine. 57 ji wan gelek ziyan dîtine. 42 ziyaneke navîn û 15 dever jî bi rengekî beşî ye. Di wextekê de ku tê pêşbînkirin bi 100,000 daran hatine birîn û firotin. Ji sala 2018yan heta 2023yan gelek daristan ji ser nexşeyê winda bûne. Di raporê de li tenişta gelek wêneyên satelaytê hev dîtin û dîmen hatine bi destxistin û piştrast dike ku çaxa dagirgehek tê avakirin rûbereka berfireh a daran ji bexçeyekî Efrînê tê tûnekirin. Çimkî nişte cihên wê dar û depan di avakirinê de bikar tînin. Her wiha rêjeyeke daristan ku rûbera wan 27 hektarin bi temamî hatine rakirin û ji sala 2018yan heta 2023yan ji sedî 43 darên xwe winda kirine. Peyayên Tirkiyaya dagirker destê xwe dirêjî darên li ser girê Efrînê jî kirin û ji sedî 45 ji keskayiya wê kirin çôlistan. Rapora navbûrî, serjimêrî û hejmarên nû derbarê birînadaran bi taybet li daristanên Çiyayê Kurmenc û Birsayê de belav kirin. Li van deveran bi qasî ji sedî 56 ji rûbera 4705 hektarî nemaye. Ev raporeke din a hiqûqî ye ku bin pêkirin û sûcên Tirkiyaya dagirker û peyayên wê li Efrînê piştrast dike. Berî wê jî bi sedên raporan li bara van sûcên ku civaka navdewletî çavên xwe jêgirtine hatine belav kirin. Bi nêrîna te tevî ew qas rapor û belge çima civaka navdewletî sînorekî ji Tirkiyeyê re danayîne nêrîna xwe bi me re parve bike.